Ka ji we re behsa rêkeftina Duhokê bikim ku tiştên îro çêbûne li ser bingeha wê rêkeftinê çêbûne. Rêkeftina Duhokê li vê derê li Başûrê Kurdistanê li bajarê Duhokê roja 22 yê meha dehan 2014 çêbûbû. Di wê rêkeftinê de biryara avakirina lêvegera siyasî ya Kurdî, El Merceî El Kurdî, siyasî El Merceî siyasî ya Kurdî hatibû standin, biryar hatibû standin. Di wê lêvegerê de 40% endamên ENKSê hebûn, 40% yên TEV-DEMê û 20% yên partiyên din bûn. Lêvegera siyasî ji 30 kesî pêk dihat, 12 endamên ENKSê bûn, 12 endamên TEV-DEMê bûn û 8 jî endamên aliyên din yên siyasî bûn. Erkê lêvegera siyasî danîna stratejiya giştî ya destnîşankirina helwesteke yekgirtî, şeraketeke temam û di hemû desteyan de her du aliyan tekez kiribûn ku erkê parastin û berevaniyê erkê xelkê Rojavayê Kurdistanê be. Belê ew xalên sereke yên rêkeftina Duhokê bûn ku di 2014 de hatibûne îmzekirin bi yanî çavdêriya Serok Mesûd Barzanî bû. Di derbarê vê yekê de endamê Polîtbîroya ENKSê yan jî endamê Polîtbîroya PDKSê serkirdeyê ENKSê Beşar Emîn ji Rûdawê re ragihand ku li ser pirsa pêşmergeyên roj ji wan li ser wê pirsê ji hev kirine ku ew ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û di qonaxa bê de jî ew ê li ser mekanîzma derbasbûna wan li hev bikin. Beşar Emîn da zanîn ku di demeke nêzîk de wê civînên wan dest pê bikin û ew ê li ser pirsên îdarî, leşkerî, aborî û gelek pirsên din ew ê rawestin û wê peymana Duhokê, rêkeftina Duhokê jî ji bo wan bibe bingeh. Endamê Polîtbîroya PDKSê herwiha got, ew bi berpirsyarî tev digerin ji bo ku bigihên lihevkirineke temam ku di berjewendiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê de be.